Ser vê mijarê berê xwe bime cem Mamosta Nafe Beyrowan demê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji bajarê Mîlano bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamosta Nafe dem baş beriya hemû tiştekî. Dixwazim di destpêkê de tu min û temaşevanan egedarî wê çendê bikê naveroka vê semînara ku hatiye lidarxistin bi çi rengî ye û wê çi tê de were gotûbêjkirin. Kerem ke Mamosta Nafe. Dem baş. Wekû we ragihand ev semînera ji aliyê civaka sivîl a medenî yanî ya Efrînê ve hatiye lidarxistin û kesayetiyê ku tê de hazir jî bûne amade bûne kesayetiyên siyasetmedar in, Kurd in, Ereb in, rewşenbîr in, her wiha xelkê Efrînê ne û seranserî dewletên Ewropî jî tê de amade bûne, Kurdên revenda Kurd yanî. Di vê semînerê de li destpêkê de wekû berpirsyarên civaka sivîla medenî xwe dan nasîn û dane xuyanîkirin bê merem û mebest ji avakirina vê komîtê ango vê rêxistina Meclis Efrînê li Medenî jê çi ye. Şûn wê re Heta nêzîkî du saeta çar grûp hatin teşkîlkirin jê amade bûye. Wan her çare jî ser çar xalan terkîz kir. Her grûpek ji wan ne ser xalekê, yek ji wan girêdayî bû di van salên borî de, di her çar salê borî de dagirkirina Efrînê gelo rewş şêweyî dibînin yanî wekû meselen hemahengiya giştî Îtîlaf Wetenî li qol Muarada Sûriye gelo helwîsta wê nake çi bû di van çar salê borî de her wiha grûpa dîtir jî grûpa dîtir jî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî şirove kir nerîna wê li rewşa Efrînê di van çar salê borî de û her wiha grûpekê Rewşa ragihandinê gelo heta çi astê kariye ku ev êş û nexweşî û karên ku derbarî Efrînê têne kirin bigihînin reya giştî ya cîhanî û di dawî de jî grûpa dîtir jî karên rêxistinên sivîl gelo çi karîna pêşkêş bikirin ji xelkê me yê Efrînê re. Baş e mamoste Nafe, eger em ji ya ewil dest pê bikine ku te heme jê pê kirî grûpa yekê behsa çi kir çar salên borî de li ser çi rawesta bêtir xalên ku li ser rawesta? Wekû nimûne meselen hate xuyanîkirin ino roleke îtîlafê gelek giring heye di Hukmê hebûna wê an ku mana wê nake di hundirê Tirkiyeyê de û êrîşa ku Tirkiye li ser Efrînê kir gelo îtîlafê heta çi radeyê karî rewşa Efrînê biguherê an ku beriya niha yanî îdareyek emra waqe hebû di hundirê de destî ji dest nîzama Sûriyê wergirtibû gelo piştî ku îtîlaf û ev grûpên tundrewê ku heta tê de van kara dikin Gelo îtîlaf bo çi yanî heta radeyekê helwîsta xwe nadê xuyankirin an ku kerê van grûpa nagihînê yanî nerawestînê ev ji alîkekî ve. Wekû Meclis Wetenî Kurdî gelo hate gengeşekirin bo mesela nûneretiya meclisê di hundirê îtîlafê de heye ji bo çi ji ber ku beşek in ji îtîlafê bo çi mesela mekatibê wan nivîsingehê wan alîkariya wan e bi xelkê Efrînê re Heta ne li gorî daxwaziya xelkê Efrînê ye. Di vî vî şêweyê hate kirin. Her wiha di warê îlamê û ragihandinê de jî diyar bû ino qelsbûn heye di veguhestina bûyeran de li ser seranserî dezgehên kurdî yanî ha. Ji ber vê yekê ev civaka sivîl a Efrînê dixwaze kar nabike ku di pêşerojê de van aloziya çareseriyekê ji war bibînê an ku hinekê rawestînê heger bi temamî hil neke. Di nav van danûstandina de di vê gengeşa hinekê de gelek xal hatin danûstandin. Berî mamoste Refa berî ku min derbasî nava xala bin dixwazim ji rûyê ragihandinê ve jî bi çi rengî xizmeta Efrînê hatiye kirin an ku ragihandin li hember Efrînê berkê xwe rabû yan na û di heman demê de civaka sivîl ku te amaje pê kir yek ji wan civa grûpan civaka sivîl bû gelo civaka sivîl ji bo çi ji bo Efrînê kiriye? Kerem bike. Wekû nimûne meselen ew civaka sivîl destpêka ku hatî damezrandin ve wekû pêwestiyekê pê heye ku dezgehekî wayê ragihandinê di hundirê Efrînê de hebe dekana bûyera rojana bi şeklekî muweseq bigihênê reya giştî ya cîhanî. Ev bû meseleyê îlamê yanî. Ji alîkî ve dîtir ve jî hate xuyanîkirin û gelek alavên ragihandinê an ku televîzyonat an ku îlam bi şekil am heta astekî. Yanî wê guhdanê bi vê kilîzeya Efrînê nake. Ji ber vê çi pêwîst e di pêşerojê de ku miho bike de qenek miho waqe ku hundirê di Efrînê de bê yanî bi rengekî xuya ji biguhêze ji derve. Çîrok hemû ser vê bû ser îlamê yanî tiştên deynan programin xalên deynan ku di pêşerojê de hewldanê bikin li ser wanakê kar bikin. Ew xal mamoste Nafî ew xal çi bûn? Xalê ku gengeşe ser hatiye kirin û rêkeftin. Xala serekî belê. Xala serekî ew bû ku dezgehek ragihandinê taybet ji civaka sivîl a Efrînê re wê damezrandin û pêwendiyê wê bi rengekî êkser di hundirê Efrînê de hebê deqene bûyerên rojane ew kiryarên rojane yê va grûpên tundrewê ku derbarî xelkê Efrînê dibin veguhêzê û ji raya giştiya cîhanî re bidê xuyanî kirin. Belê. Baş e mamoste Nafî, bêjin weke komîte ji bo şopandina biryarên ku hatine standin di wê semînerê de gelo komîtê werine ava kirin, aliyeta karkirinê wê bi çi rengî bê? Komîte di va derbarê de hatine ava kirin yan na? Belê. Di wê gengeşa îro bûyî de jî rastî Mijareke gelek gelek girîng bû. Yek jê yanî civatê da xuyanî kirin gelo xalên xurtbûnê di rewşa Efrînê roja îro de çi ne û di heman demê de ka xalê qelsbûn û zeîfbûnê çi ne û lo hemberîkê neqebîna her du gaze çêkirin. Yanî dawê civat hate xuyakirin û ji tiştê ku xurt an ku li salhê krîzeya Efrînê di sê nuqte hene. Yek jî meselen têgihiştina giştî li cem xelkê Efrînê bi tevahî yanî û karîna ku Yanî bigihine wê astê ku bizanibin çil devera wan dibe yanî. Ev ji alîkî ve. Xala duwê jî guhdana revenda Kurd bi giştî û ya Efrînî bi taybetî ji derveyî welat bi krîzeya Efrînê û muhawelekirina wa ku evê krîzeya Efrînê bigihînin cihê biryarê li dewletên xwe bandor û bi taybetî li Amerîka û Ewropa. Û di heman demê de ji xalên xurtê sebaret Efrînê ew jî ku yanî israra xelkên Efrînê ku îro li Efrînê jiyan dikin ku bi xaka xwe ve bi erdê xwe ve bimînin û dev ji welat bernedin. Ev sebaret xalên xurt bûn ê sebaret rewşa Efrînê. Ji alî din ve jî meselen Wekû nimûne gelek xalên qelsbûnê tê de hebûn. Yek jê meselen ino Efrîn wekû beşeke yanî kilîzeya Efrînê beşeke ji kilîzeya giştiya Sûrî û Efrîn beşeke ji welatê Sûrî û heta teswiya kilîzeya Sûrî bi giştî nebe miho nikare bi rengekî cuda cuda kilîzeya Efrînê çareser bike. Ji ber ku eslan Efrîn hate radestkirin bo Tirkiye bi pîlanek yanî ango bi Tewafuqeke herêmî û nêvdewletî ji ber vê ji ber vê yekê pêwîst e ku çareseriyek giştî krîzeya Sûriyê re çêbibe heta ku miho karibe di rewşa Efrînê heta talî çareser bike. Ev ji alîkê ve yanî. Û nexweşiya vê xalê çi bû jî ino belê. Belê. Baş e mamoste Nefet vir de yanî we behsa Ji bo çi werê kirin ji bo Efrînê? Derbarê tiştê ku hatine kirin li Efrînê çi hate gotûbêjkirin? Bo nimûne binpêkirinên ku derheqê welatiya de têne encamdan çi ji bo encamder û siza ew ê ku tawan encam dane ku werine sizadan bi çi rengî be di heman demê de ew derbiderên Efrînê ku divegerine ser zêdên xwe çi ji wan re were kirin? Tiştek di vê barê de jî nehate gotûbêjkirin? Belê. Ez ê ez ê bikam ew di dawiya wê nakê de pişinyarê ku hatin dayîn sebaret vê pirsiyara te zê bersivê bidim bes tenê di xalê dîtir jî me sebaret ew xalên qelsbûnê nisbetî Efrînê min dixweş te re amaje tê bikim wekû ku me got yanî kilîzeya Efrînê girêdayî kilîzeya Sûriyê bi giştî ye û ji ber ku dewletên xwe bandor teqatuat nav wan de çênebûne sebaret cîbicîkirina an Çareserkirina kilîzeya Sûrî. Ji ber vê yekê jî rewşa Efrînê heta astekê wê ne li gorî daxwazan çareser bibe yanî. Ev û yekî dîtir jî meselen gelek koştar li seranserî Sûrî çêbûye an ku xirabûn çêbûye an ku bajarên mezin wêran bûne. Ji ber vê yekê jî kilîzeya Efrînê seberet wa bajarên din jî dibê wekû wan heger min bibêje. Yanî kilîze wez'ê Sûrî bi giştî ye ne tenê Efrîn e ku heta deng bidê li ser astê nêvdewletîn û muşkile heger ya Efrînê tenê bene û ev kiryarê ku li Efrînê didin çareserkirina wê wê rehettir û seheltir bene. Sebaret pirsyara te ino tewsiyat ango tiştê ku li dawiya vê gengeşê de bûyî bi rastî gelek pêşniyar hatin kirin ji wana jî ino çalakiyên. Çalakvan li ser astê Ewropa bi giştî rabin û bi taybetî xelkên akademî an ku ê rewşenbîr an ku ew kesên Efrînî ku rastî gelek kesayetî di nav wan de hene ku karin va kare rabin li ser astê Ewropa û Amerîka û her semînara çê bikin û muhawele bikin van kiryarê ku li Efrînê dibê bi rengekî muweseq bihêlin raya giştiya nêvdewletî li Ewropa û li Amerîka. Dîtir jî wekû projeyên piçûk li devera Efrînê peyda bikin, deqene kara û ji xelkê deverê re peyda bikin û mijûl nebin ku ji yanî fikir nekin ino wela dev ji xaka xwe erdê xwe berdin kesê ku îro di Efrînê de mayî yanî. Ji alîkî dî ve jî gelek rêxistinên cemawerî an ku komeleyên sivîl yê xelkên Efrînê ji derveyî welat hene, pêwist e ku pêwendî navbera wan de çêbê û taqetê hemû jî nêzîkî hevdu bê deqine karibin karekî baş bi hevdu re bikin sebaret kilîzeya Efrînê yanî. Û di heman de jî heman demê de jî ji ber ku ê ku seba vê kilîzê bêhtir ê ku bêhtir karê bendora wê nake li rewşa Efrînê îro heye dewleta ku Tirkiye Pêwîst e ev rêxistinên hana pêwendiyê bi Tirkiye re bikin û hewldanê pê re bikin ku çareseriyekê ji va kiryara re bibînin yanî. Baş e mamoste Nafe, dawîn pirsiyar bi nerîna te ev semînara ku hatiye lidarxistin li welatê Elma bibûre Îtalya wê karibê xizmeta Efrînê bike, derencamên karê ku bike wê bi erênî bo Efrînê vegerê, dem dema ku ew projeyê ku we danîne, biryarê ku we standine, çiqas jê re zehte bikeve warê bicîkirinê de? Bêguman ev pêngaveke gelek gelek baş bû. Gaveke ewil bû û cîgirtî bû û danûstandin nav kesê ku amade de jî rastî berketî bûn û di baweriya min de demeke ne dirêj de wê berhemna xwe bidê xuyakirin. Wekû me got belkî kilîdeya Efrînê bi temamî newê çareserkirin lê pêwîst e pêngavê halo bibe. Yanî ev gava beriya niha jî evê dezgeha hanakê gavin vî şêweyê kirina bes bi civatek wekû ya îro ku li Mîlano bûyî û kesayetiyê ku lê hazir bûn belkî li ser vê astê li cara yekê bê û ev destpêşxeriyeke gelek gelek baş e. Di baweriya me de wê karibin xelkê me Efrînê di nav wan de gelek kesên çalak û akademî û zane di nav wan de hene û girêdayî kêşeya devera xwe ne Efrînê em dibêjin belkî di nêzîktîn dem de karibin heta astekî alîkariyê bi xelkê Efrînê re bikin û van kiryarên ku li dijî xelkê Efrînê dibê heta astekî rawestîn. Baş e mamoste Nafe her çend em got dawîn pirsyar lê pirseke dî hate holê. Bi di dawiya ku semînara we de biryar hate standin ku ev civînên vî awayî berdewam biyan got demek hate destnîşankirin ji bo derxistina semînareke din û ji ber çi ev semînara vê carê li Îtalya bû sedem jî çi bû ku ne li bajarekî din ê Ewropa bê? Bi rastî Îtalya Dewletek gelek gelek Muhammed Hundirê Ewropa de û kêm çalakî lê dibin jî yanî ana û revenda Kurd jî sebaret deverên dîtir rê dê kêm e bes kesin gelek zana û pespor di van wara de li Îtalya hene yanî. Erê care ewil li Îtala bûye bes li gorî kesê ku ev nedwa henakê ango ev semîner heke derxistin di programê wan heke de pêşerojê de ku Bi vî şêweyî li gelek dewletên diyê Ewropî bikin yanî û karê wan ne tenê bibe karê semînara bêqedir ma wek ku va xalê ku me dayîn xuya kirin bikin bixin warê praktîkê de û praktîk emelî de ku karibin ev tiştê ku me gotî di demê nêzîk de encama wanakê baş bibe ango projeyê wanakê heye bi rastî ew kesê ku Dişopênê vê Meclis Efrîn El Medenî an ku civaka sivîl a Efrînê ku dişopênên helbet programek û an ku planek li pêşerojê ji xwe deynana ku li gelek devera bikin dimlê wenakê Amerîka û Kanada de û taban tewasla wenakê jî bi xurtî bi Herêma Kurdistanê re heye û bi cenabê Serok Mesûd Barzanî re jî heye ku piştevanê projeyê vê civaka Efrînê ye. Gelek spas ji bo mamosta Nafe Beyro endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji bajarê Mîlanoyê Îtalya ku tu min re bûyî gelek spas.